zaman evde ayaktadır. Bu hepsi nerede? Hepsi denizdir. Binlerce hepsi denizdir. Binlerce hepsi denizdir. Denizler bitmez. Denizler her zaman ayakta olur. Denizler her zaman ayakta olur. Deniz her zaman ayaktadır. Annesi de her zaman ayakta olacak. Her zaman ayakta olacağım. Her zaman bu mücadelenin içinde olacağım. Olacağım. Denizin annesi hiç korkmaz. Hiç korkmaz. Devlet beni çift etti, yıldıramadım ayakta durdum. Düşman beni çıplak etti, ben dik durdum. Dik durdum, yıkılmadım. Ben her zaman ayaktayım. Mücadele için ayaktayım. Mücadele için ayaktayım, ayaktayım, ayaktayım. Ayaktayım, yıkılamam ayaktayım. Bırakmıyorum cenazemi, gideyim cenazemi göreyim. Bırak. Deniz gerçek çika deniz yaşam buna wê û çika wê hepkî zehmetî çêbû Denizîn zar û çû çara barê zarokê xwe min xist stê bavê hat girtin bavê hat girtin zarok ket stê wê zaroka nerî ez çûm îş barê min jî giran bû hepkî çikayê wilo çû bavê derket gerçekte dîsa hepkî daha meztir bû xwe da partiya xwe çewra xwe çêkir sanik zanê bû ket nav gelê xwe nav gelê xwe xebat kir gerçekten ez ji gurur olarak ez dibêjim yani ne ku qîza min ez dibêjim gerçekten ji partiya xwe pir hez dikir însanek ser baş bû ji kê yani hemû tiştê însanê xwe da qebûl kirin pir însanê xwe xwe şikarî bidana yani piştexaliya xwe derê xwe xwe bidana qebûl kirin bi wilo ji kê helqê jê hez kir gerçekten wê gotina got însan xwe da helqê da qebûl kirin bi hezara însan vay derketin alana hemû ji sagê sevgê xwe wek serokê min got xwe bi helqê xwe xwe da qebûl kirin ew ji kê wilo yani deniz yaşama wê wilo hepkî çîk bû wego hepkî qurmiçî çîk bû hama piştî ku bavê derket gerçekte serfiraz bû sê çar carî hat girtin hat berdan derkir bes xwendin hew kir heta çara çû hew kir berî niha sê çar sala dema xwe berxist wê dixwast got yanî wilo bixwînê bibê malimek malimek kurmancî bixwînê heyala wê ew bû hema heyala wê neçû serî wego wego ew çika wê hebû mehkemê wê hebûn derê wê hebûn ertelemîş dikirin ka hatê wê nedat çik nedibû yanî çika wê nehat îsteka wê nehat cî baş bû çewra wê hebû di malê dijikê dîstê wilo bi bavê xwe re bi me re yanî ne çavê bavbûnê û dê li min dinerê em wek hevala bûn bavê jikê wek heval bûnê wilo samîmiya wê hebû yanî piştî got 14 sal ket 16 daha serfiraz bû daha serbest bû zanibû ca bağlî partiya xwe ye yani ket çika nav ciwana xebat nav ciwana dikir baya xebat nav ciwana dikir pir başarılı bû ket folklorê folklorê de bû yani hama çi bû xwe çik dikir yani betilandin çi bû yani digot gerek ez bikim digot yani göreva me re ne tişik tenê gerek göreva me re hemû tişt hebe me ji hemû tiştê hazir bû.